Li Silêmaniyê SAYŞ'ê êrîşî saziyê kiriye, saziyeka rojnamevana ye. Rastî jî dijmin ji tirsê. Dijmin ji ne tirsê yan êrîşî saziya nedikir. Ji ber ev 20 sala karê vê saziya li wê derê karê jinê dikir. Heçî jinaka mesel eweka wê mişkileyeka wê hebaya xwe li vê saziyê digirt. Ji ber dijmin zanî ka ev sazî wê eyb û ozê wan derînê holê êrîşî vê saziyê kiriye. Em jî wek jinê Şingalê em îro piştgiriya heçî saziya me asa rojnamevana a saziyê jin kar û xebatê jin li kê derê be em îro piştgiriya kar û xebatê wan dikin. Ji ber kar û xebatê hevalên me pîroz e lomanekê de dijmin jî tirsê. Heka piştgirtiya vê sayîşê nebaya nikarî êrîşî saziya rojnamevana li Silêmaniyê bika û wan rojnamevana bika hedef. Ji ber her carekeka li derekê zanibin eyb û ozê wanê derkevne holê wê êrîşî rojnamevana kin, wê êrîşî saziyê jin kin, wê êrîşî her însanekî ke heyba wan derîne wê êrîş kin. Ê em jî îro dibîjin li vê derê em vî tiştî şermezar dikin, em vî tiştî qebûl nakin. Ji ber ka yanî li wê derê zanîn heke tiştê wan hemû wê derkeve êrîş dikin. Mixabin em dibîjin belkî Kurdistan hemû bibiye destek, bibiye dilek çi Bakur, çi Başûr, çi Rojhilat, çi Rojava. Lê mixabin ji her aliyekî ve dijmin dextê li wan dike ew êrîşî birayê xwe dikin, êrîşî xwîşkê xwe dikin, êrîşî her dereke wan e heke zanibin pêşketin wê çêbe êrîşî wê derê dikin. Em jî dibîjin em li vê derê de qebûl nakin û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Îro em jî weka miletê Êzidî daxuyanî gedin. Daxuyaniya me ji ber te'dab tête ser jinê em wê daxuyaniyê em îro din. Li aliyê Silêmaniyê êrîşî gotî cihê me ragihandinê kirina çima êrîş ser tête kirin da dengê wan newte bela kirin da êşa wan newte bela kirin. Weka miletê Êzidî em jî piştevanê wan in. Li aliyê Rojava be, li aliyê Silêmaniyê be, li aliyê Mexmûr be kê aliyê îsanetî tê de hebit em jî weka miletê Êzidî em piştevaniya wan in. Ma navê destê xwe bavîjne aliyê jinê û jinê desteser bikin û te'dê bi keçikû û jinê bikin. Hedefa wan ew e li kî dera êrîş çêbû berî her tiştî çine van rojnamevanê me gotî ragihandina me weka wan vê bigne tune hega bû tune dengê me bela nabit weka miletê Êzidî 73 ferman me dîtin çima ev ragihandin nebû dengekî me nebû yekî dengê me nekir yekî êşa me nehisa ji vê fermana 74ê çima ev ragihandin hebû dengê me bela bû li dinyayê dinyayê hemniyê gotî te'da Êzidiya hatî kirin te'da gotî bi Sûrî werte kirin Mexmûr werte kirin Silêmaniyê werte kirin ev ragihandin dengê me bela kir. Ev desteser kirina û te'de pê kirina û êrîşî te'deyî lê hatî girin û girtine hîviya me ew in bela xwe jê vekin ew jî telba mafê xwe kin ew jî îsanetiyê meşînin ew jî neheqiya li cihê wan bimeşînin. Îro ragihandina me çima rabûye ser xwe ragihandina me karê xwe ditemaşandin dengê miletê Êzidî bela kir te'da miletê Êzidî hatî kirin bela kir û li kî derê bit her vê ragihandinê kine hedef ji xwe re ev ragihandin jî her cîgî keç û xortê wan in keç û xortê miletê wan in keç û xortê cihê wan in ev jî ji aliyê Silêmaniyê ew jî keç û xortê wan bûn gotî cihê wan bû dijmin nehîletê me dijminê me te'de pê kirî gotî êrîşî ser kiriye dijminê me û nexêrxwazê me çend te'dê me bikir. Li aliyê şerqî me bigde tune ji aliyê xerbî em ê cîgî dine ava kirin. Em ê ragihandina xwe pêş êxin. Kar û xebatê xwe em ê bitir dine meşandin. Gotî ê hicûmî her cîgî kir. Em bêjin her çar parçeyê Kurdistanê ê xêrxwaz, ê xêra Kurda bivê, xêra miletê Êzidî bivê, xêra miletê ketî bivê. Em bêjin her em piştigin û her ji kê alî ve me bigine tune, ji aliyê dî ve bila bizanibin em ê her ramine ser xwe û em ê her kar û xebat dine meşandin û em piştevaniya ê ragihandinê ne û piştevaniya ciwanê xwe em ê kin. Li vê derê hadir bûne berî her tiştî em şehîdê xwe li bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî li ber de tewînin û em serê sala nû li şehîdê xwe pîrozî dikin û em serê sala nû li yebeşa xwe hêzê xwe eskerî li yejeşa xwe li asayîşa xwe em pîrozî dikin û dubare li wan gerîlê serê çiya li serokatî em vê sala nû pîrozî dikin û em ji Xwedê dixwazin Bibe sala xêr û xweşiyê û serketina miletê Êzidî û hevalên me. Em îro li vê derê hadir bûne ji ber ciyekî jina Silêmaniyê bû, ciyê ragihandina jin bû, ciyê rastiya jin bû, ciyê rastiya û heqîqeta însana bû. Li wê derê asayîşa Silêmaniyê bi ser ciyê jina de li vê derê em dibêjin bes e. Ji ber jin rastiyê û heqîqetê tîne holê. Ji ber wê kê jina hedef digirin. Jin rastiya civakê ye. Jin rastiya heqê xwe dixwaze, mafê xwe dixwaze. Çawa Xwedê mêr çêkiriye jin jî çêkiriye. Heqê jinê jî heye jin telba xwe bike, mafê xwe telba mafê xwe bike, telba heqê xwe bike, telba hebûna xwe bike yanî Jin her dîm tê hedefgirtin ji ber çi jin dîm tê hedefgirtin li dewleta jî li dera hemûyê li dinyayê hemûkê ne bi tenê li Iraqê û ne bi tenê li nêv Êzidiya jî jin dîm hedef tê girtin. Bes îro heke jin nebe jî em dibêjin jiyan nîne û em dibêjin jin jiyan azadî û her jinê bi ser keve û em ji Xwedê dixwazin û jina dixwazin hemû jinê cîhanê jî û jinê Êzidî jî rabine ser xwe tekoşîn bikin xwe bindest nehêlin. Ji ber jin ji hebûna jinê ditirsin. Hebûna jinê jin heqîqetê dertîne, jin rastiyê dertîne. Tiştê ney baş ji miletê xwe re nake. Ji ber vê kê ji fikrê jinê, ji hebûna jinê, ji rastiya jinê ditirsin.